Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Heystan Mistefa Bore me di bernameya Radana Kulîlka de. Îro ez ê li ser çawaniya razana zaroka biaxivim û bi çi rengî divê em zarokê xwe bişînin nav cêwan. Guhdarên hêja, divê em zanibin ku hin zarok hene zû dirin radizên û hin jî hene naxwazin zû bi zû herin ser cê xwe û hetanî em karibin zarokê xwe hetanî em bihêlin Zarokê me zû herin nav cê xwe û bi dilekî xweş divê em karibin çar tişta bikin. Divê em razana zarokê xwe di demekî xweş de û munasib de diyar bikin û gava ew dem were divê em bihêlin zarokê me kêfxweş bin ji ber ew ê bêtir bi a mero bikin û bi dilekî xweş wê herin ser cê xwe. Gava ew kêfxweş bin û ne bi girî herin razên û bi vî awayî ew ê her şev Bi wê dema razana xwe bên girêdan û wê ne bi dilgiranî û bi derengî herin navcê xwe. Ji ber ew dema razana wan wê bi rewşek xweş ve bê girêdan û divê ev tişt ji dema çêbûna zaroka ve heta temenê çar salî divê bê bikaranîn. Û wê gelekî baş be gava dê bi xwe ra ji destê zaroka xwe û wî bibe ser cê wî û baş e gava em bihêlin ku pêlîstoka xwe ku ev zarokê me jê hez dike û pêv girêdayê bi xwe re bibe nav cê xwe. Û bela dê ne bi lez be di vî karî de ji bo zarok bihise ku ew dema diya wî jê re ye û ew bi wî ve girêdayê ne bi ti karin din ve. Lê çê nabe ku gelekî ev dem dirêj be ji bo nebe barekî giran ji dê re û godê jî karibe çîrokek xweş û bi wate û dûrî tirsê û tiştên xemgîn ji zaroka xwe re bêje berî razanê wê tiştekî baş be. Guhdarên hêja, divê dê bihêle zaroka wê yeksalî pêdiviya xwe ji saetên xewê bihedîne ji ber ew çêtir zane bê çiqas dem jêr baş e da bi rehetî ji xew rabe. Lê ev tişt piştî sala didwa divê hinekî dê alîkariya zaroka xwe bike da ew demek baş razê ji ber gelek zarok Baş ranazên, ji ber tirs bi hinek kar çêdibe û hinek ji wan bi tenêtiyê dihisin, ji ber piştî sala dua ji emrê wan ew bêtir bîr dibin. Guhdarên me, zarokê di salî baş e ku rojê 12 saeta razê bi şev û saetekê yan du saeta bi rojê û hin bin çiqa zarok mezin dibe Ev dem kêm dibe û ev tişt normal e. Guhdar nihêja, hin zarokê piçûk hene çend cara bi şev radibin ser xwe û zehmetiyekî mezin ji dê û bavê xwe re çêdikin û bêtir ew zarokê di sala pêşî de ji temenê xwe. Taybetî dema ji wan re dibe wek adetekê. Li vir divê dê hewl bide bizanibe sedemên vê şiyarbûnê çi ye û piraniya sedemên şiyarbûna wan Di mehên pêşî de vedigerin hên êşan wek qolinca nava nava wan û bêtir ew zarokê diçil di û zarokê goşîrê firincî dixwe û ew şîrana car caran cûreyên wan namînin dê mecbûr dibe newên şîr diguhere yan jî hin hene ji ber êşa dirana dema ew dirana derdixînin Gelek cara bi şev radibin ji ber êşa xwe yan jî dema ku bi şobê bin û bêvilê wan tên girtin bi şev bêhna wan teng dibe şiyar dibin û yan jî ji ber ji birçîbûna wan bi taybetî zarokê yek salî li vir de divê dê hewl bide zaroka xwe têr bike û şîr bide berî razê da bi şev nerabe yan jî carekê tenê rabe û zehmetiyê jêr çêneke lê ku dê nas bike zaroka wê ne ji ber van sedema teva şiyar dibe Got karibe bihêle ev şiyarbûn nebe wek adetekê wê jêr baş be, divê hinekî karibe dilê xwe qewîn bike. Li gor serpêhatiyên gelek diyan, hin nûjdarê zarokan dibêjin di heftiyekê godê bixwaze kare vê adeta zarokê xwe yî godigrî û bi şev radibe ser xwe gelekî kare biguhere û dibêje gereke godê ne di cî de ge ew zarok giriya yan jî deng jê hat bi şev pê virabe û wî rajêyê wê hêdî hêdî zarok xewa xwe timam bike û her wiha divê em zarokê xwe hîn bikin û biewdînin ku ew ji ber hin denga şiyar nebin wek dengê televîzyonê û radyoyê û mêvana û hin bin ew zarok wê tevlî ku gelek deng jî li dora wî hebe. Wê karibe razê. Guhdarin hêja gelek cara gava zarokê me di xew de ditirsin, em di cî de dibezin û radijin wan. Lê gerek e li gorî pisporên derûnî em bixwazin wan ji tirsa wan xelas kin, em di cî de wan li cê wan vegerînin û em wan nebin nav cê xwe, ji ber dilê me bi wan ve yê car caran em piştî em wan ha jî dikin em wan nav cê xwe dihêlin. Wê her ev tişt jî wê ji zarokan re bibe adet hetek mezinaya wan de ku zû bi zû destê wan ji dê û bavê wan nebe û wilo jî dîsa wê bibe bargiranî ji dê û bava re. Guhdarin hêja bi hikmet û zanebûn û bêhna fire wê kulîlkê jîna we li gor dilê we vebin û dora we bikin buhara rengîn. Înşaellah heta demek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.